Serê spêdeya roja çardeh meha Adara sala 1991ê xelkê devera Duhok parîkariya Pêşmergeyê Kurdistanê wekû deverên dî serhildan dijî rijêma Be'sa Iraqê encam da. Ji pêxemet komeka armancan ku miletê Kurd xebat ji bo dikir. Ew sitem û zoriya bi dehan salan rijêma Iraqê ya wî serdemî derheq Kurdan da dikir, du mahêk hat. Îhtîmala ez sîh ca 40 ca birme emnê te gulê bû. Alemeka mecbûr bû û ser heldan kir û em çûyîne ew ê diyê me berxwedaya zabitek zabitek li mehela me bû hal vêre yê îqtîsadê bû gelek nexweş mirov bû. Termê wî yê se şarî rêka Maltayê berî bigehîye Maltayê li wêrê bû. Seyara wî jî li rexê dîtirê bû. Bêguman serhildan hate kirin, ji bêdadî bû, ji edalet nebû, zulm bû, sîdem li miletê me dikirin. Ber hindê xelk rabû ve û bi nawa teng bû û xwe xwe qurtal kir ji vê çendê. Kêmasî gelekî teyîn, hêşta ew edalet û hêşta ew kêmasiyê dimayîn û baş e elhemdulillah em hukmî li xwe dikeyn. Em ji wê qonaxê derketîn bes qonaxeke diya mayî ku em çawa xwe bidene vê miletî û em vê destkeftiya û ew me ew hatine kirin em ji dest me neçin. Piştî Kurd ji bindestiyê rizgar bûyn, hemî hêviyên wan ew bûn ku jiyaneke tena û bextewer ji desthilateke Kurdî ya dadperwer derbas ken. Lê hêdî hêdî ew armancên serhildan ji bo hatiye kirin, hatine jibîrkirin. Desthilata Kurdî destê xwe dana ser hemî samanên niştîmanî û xweha eniya hevwelatiyên mandî jî hişik bû, di gel de hêviyên wan jî çirmisîn. Ev karên van siyasiyan, van hizban bûyne, eger taybetî hizbên binemalayî bûyne, eger ku xelk xweziya bi rabirdûyî bixwazîtin nexwasime di biyavê xizmetguzariyan de, rêca dewrêgavbana de, di biyavê ersaniyê de, taybetî yên yên benzîn û gaz û nefta de, Taybetî yên gelek tişta da ku xelkî hêvî xwast û serhildan bû kiribû ku xedemat û xizmetguzariyên zêdetir bihêne û çavekî mezin seht kirî û temaşeyî desthilata Kurdî dikir û êdî gotî Kurdînî çêbûye. Di niha jî de desthilata Kurdî ji bîr kiriye ka çarenivîsê sitemkaran çi reng e. Lewma jî jiyaneka ne hevseng li Herêma Kurdistanê dirust bûye. Rengekî ku berpirs li bilindahiya di nav koçk û telaran de dijîn û milet jî keftiye nav çala qeyran û derdeseriya. Ev çende jî eger e ku dadperweriya civakî berqerar nebûye. Xazî ev diktatora nîne bibane ve ev rûke heqê vî xelkî tête xwarin, heqê vî fermanberî tête xwarin, heqê van kesa tête berzekirin, ew ê tu wê rojê bûyne qurbanî day. Eger ev milete hez ket, ew ê zordarî lê hatiye kirin û sitem lê hatiye kirin. Ka çawa ser wî wextî sitem lê hatiye kirin û guhrîn ê xistet xwe de û guhrîn ê xistet we de û rakirin, şîn û warê twa jî nehêlan, ev rûke ew milet şêt wê guhrînê peyda ket heke sitem lê bête kirin. Salvegera serhildana bajêrê Dihokê de hevwelatî dilxweş in ku serbest bûyn û Herêma Kurdistanê jî bûye qewareyekê siyasî û îdarî. Lê ya hevwelatî dilgiran kirîn ew e ku dadperwerî û xweşguzeranî cêbecê nebûye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.